Digel berdewamiya civînên pênçalî ji bo dema çend mehekane li sala derbasbûyî de bo çareserkirina êrîşeya Serokatê Herêmê xwenîşandan li bajarên Herêma Kurdistanê dest pê kirin û daxwaza sekinandina civînan hat kirin. Wî çaxî beşek ji medya û çalakvanên sivîl û welatiyan bi rêya torên civakî ve daxwaza sekinandina civînan dikir bi sedemê wêkî alî nedigihişne tu encamekî. Piştî derbasbûna salekê bi ser sekinandina civînan û ji karxistina parleman û derkirina wezîrên tevgera goran. Niha evên berê daxwaza ragirtina civînan dikir, niha bizava destpêkirina civînan didin. Pirsiyar jî ew e, wî çaxî daxwaza ragirtina civînan dikir bê wêyekê bedîlê civînan pê be. Niha jî daxwaza destpêkirinê dikin bê wêyekê derencamekî bizanin. Ev du cudahî di nava aliyên siyasî de û hewadaran de tenê di civînên pênçalî de xwe nabîne, belkû gelek ji comgehên siyasetê li Herêmê vegirtiye. Berê partî daxwaz ji yeketî goran dikir. Ji bo encamdana civînan û destpêkirina gotûbêjan lê razî nedibûn. Niha ji yeketî goran daxwaz ji partî dikin ji bo civîna partî razî nabe. Partî dibêje tak tak wê wan bibînin û goran û yeketî jî dibêjin nexêr bihevra. Yeketî goran dibêjin Barzanî serokê Herêmê nîne û li gor yasayê demawî temam bûye. Lê digel wê yekê jî da Fuad Husên serokê Dîwana Serokatiya Herêmê weke nûnerê Barzanî tête Silêmanî û yeketî goran jî pêşwazî jê dikin û digel wî de dicivin. Li golnerîna beşekî çavdêran siyasî jî piraniya aliyên siyasiyên Herêmê digel wê yekê da nebûn ku Barzanî li Serokatê Herêmê dûr bixin belkû berhevbûn du salê din jî ji bo wî nû bikin. Lê bi wî mercî sîstem bibe bi parlemanî û li desalatên Serokê Herêmê bên kêm kirin. Lê aliyên siyasî berhev nebûn vê jê bi alîgirên xwe bibêjin û di medyan da behez bikin. Ji ber vê yekê alîgirên wan bêhîvî bûn ji wê yekê ku berê aliyên siyasî bangeşe ji bo dekir. Ewa ku di niha da nûnerê welatan û aliyên siyasî û çalakvanên sivîl bizavê ji bo didin, navveyînkariyê dikin. Çalakirina parleman û destpêkirina civînên pênçalî di demekî de ev tişt li beriya zincîra xwenîşandanên par de hebûn. Wî çaxî siyaset li Herêmê de du gavan diçe paş ve û wî çaxî gaveka din diçe pêş ve.